Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser siyaseta nû ya Amerîka ango stratejiyeta nû ya Amerîka di Rojhilata Navîn de me mêvendariya Birêz Fêsal Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye kiriye. Birêz Fêsal tu bi xêr hatî. Berî ku em derbasî mijara stratejiya Amerîkî li Rojhilata Navîn bibin ez dixwazim li ser astê navxweyî dest pê bikin. Di demê ku hevkêş têne guhartin bangayek helwêstiya aliyên Kurdî tê kirin. Siyaseta PYD û baskên wê Qesedê çawa dinirxîne, çawa şirove dike, gelo rast e pêngavan ji bo yek helwêstiyê tevêjin? Ew bangên ku dikin di wa banga de cidî ne yan jî bes dîsa weke berdewam babeteke ji bo ragihandinê radigihênin ji bo mijûlkirina xelkê? Nirxandina te ji re. Dest xweş, êvar baş. Bi rastî îro piştî qeyrana Sûrî dest pê kir, gelek tiştên guhertinên çêbûn di hundirê Sûriye de jî û dervayê Sûriye jî. Bes Kurd em dikarin bêjin her her bûn jimarek di hundirê opozisyona Sûrî de jî û di hundirê wek bêjin muadela di hundirê Sûrî de tiştekî Kurda rolek baş tê dihate lêstandin. Ew rola wan zehftirî dengê xwe û wek dibê nasnama xwe û dengê xwe yê siyasî baş gihande paytextê mezin wek li Fransa û û Brîtanya û Emrîka û Elmanya ev dewletê mezin wê xwe yê rolekî mezin in di cîhanê bi temametî de wekî dî jî roleka wan xurt di hundirê Sûriye de heye. Danûstandina Kurdê me bi taybet jî ya Encumena Niştimanî Kurdî tiştekî baş tê de rola xwe tê de anî. Em di wê bahoriyê de ne jî îro Kurd di netîca wê xebata wê siyasî di hundirê wê Sûriye de û dervayê Sûriye de hate kirin dibîne jimareke zehmet e wê ew jimar jî wê cihê xwe bigire di hundirûyê ew guhertineka nû, siyaseteka nû, destûreka nû li hundirûyê Sûriye bê danîn wê roleka kurdî baş tê de hebe. Ema ji bo yî beşa pirsa tê dî em dîsa dikarin bêjin ji bo yî Encumena Niştimanî Kurdî bi taybet jî Partiya me her rojek ji rojan me xwe ji yekrêziya kurdî, ji nêzîkbûna danûstandina siyasî bi çi hêzekî kurdî re hebe, me xwe nedaye alî, tim jî destê me û singa me vekiriye ji danûstandinê re. Û ji ber vî awayî jî ez dikarim ji te re bidime xuyakirin gelek danûstandin Bi hemû beşê kurdî re hatiye danûstandin. Me ji aliyê xwe tiştê heye me kiriye dibînin ew beşê dî ku ew nikaribin danûstandinê bikin ew dibîne di wî alî de mirov dikarî wê pirsê ji wan bike. Îro ev tiştê ku aniha hatiye danîn dîsa me namek baş namek pê derket bi navê Encumena Niştimanî Kurdî. Me got gavekî îcabî ye û gavekî xweş e di cihê xwe de ku em bikaribin Danûstandinekî bi hev re bikin, ew bengehekî mirov bê deyne, ew bengehanê ku mirov bikaribe ser bimeşe. Ne îro mirov tiştekî deyne û piştî deh roja demek bê guhertin, ew tiştekî bê çêbê dîsa ku mirov lingê xwe li ber wê wê bengeha ku me ava kiriye ya ku miletê me li çavê wî lê ye ev berî heşt neh sala Zedê wê jî ku li pêşiya wê gavê ku bikaribin ew gav, ew bengeha hatiye danîn ku mirov bikaribe ser wê bengehê tiştnê dî ava bike ne hema tiştekî wek demkî bû em jê derbas bibin yanî. Belê. Baş e birêz Fêsal zê bê me beşê sereke mijarê. Stratejîta Amerîka, Em karin bêjin bi kuştina Qasim Silêmanî, Amerîka yekem pêngav Ji bo pêşerojan ku ji bo guhartina stratejiyeta xwe li Rojhilata Navîn dest pê kir yan jî kuştina Qasim Silêmanî bûyereka wekû bûyereka normal wê derbas be û ti tiştek di siyaseta nû Amerîka de neyê guhartin li Rojhilata Navîn bi giştî û bi taybetî li Sûriye û Iraqê. Belê. Ji bo tiştê ku Amerîka dike bi rastî em ke welatî bin di hundirê Sûriyê de û di Rojhilata Navî wa de em gelekî em ne bikaribin wek dibêje mirov tehlîlek bide polîtîkê Amerîkî bi taybet yanî. Ji ber Amerîka 16 ciyê senterê biryarê li balê hene yanî û tu dibînê tu li ragihandinê wa dimeyzênê tu guhdar dikê her aliyek ku tiştekî dibêje bes her di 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 beşê talî de ew armanca wê jê re mafê miletê Elmanî ye Û periste bibire Emrikî ye û ya ku bikaribê jiyana wî xweş bike di hemû warê cîhanî de yanî. Wekî îro di baweriya me de Emrîka ne bi rengekî. Dakeve û bikaribe sîstema Îranê biguherêne ew rejîma wî ber avêtî bike. Ew li gor ew tê xwestin û li gor ku mirov dibîne jî dixwaze silûkiyatê rejîm bê guhertin yanî bi kêmayî zehftir bi bikeve bin baskê Amerîka de danûstandinê bike. Heta roja îro jî gelek peymanê wan bi hev re hene, gelek wek dibêjê fabrîqê wan danûstandinê wan di navbera hev de. Amerîka û Îran. Amerîka û Îran û tevî bi hezarê şerîkatê hetê Îsraîlî ya jî di di hundirê Tehranê û di bajarê Îranê de peyda dibin yanî ew negiha wê dema ku bikaribin ew têkiliyê xwe jê qut bikin yanî sîstemek ew xalek di dol balê hene dixwazin wek ew ya mesela newewî wek tê gotin ew bikaribin kêm bikin û di bin kontrola hevpeymaniya dewletî cîhanî bi temametî de bin wekî dî jî di warê aborî de Wek dibêje dorpêçekî lê çêdike ku bikaribe bikaribe wê istinzaf bike û li gor Amerîka tiştê ku dixwaze pêk bê kirînayî. Xuya ye ew biborin belkî xalên hebûn jê re Amerîka ew Sileymanî derbasî wê xalê bûye ew wek tê gotin xal xeteke sor xêçeke sor tê de derbasî wê hatiye kirin. Ji ber vî hawayî jî îro ew destê xwe avêtî de bi firokê xwe lê xist ew ew kuşt. Yanî di wê dimînê ew tehdîdekî mezin e ji rejîma Îranê re ku bikaribe ser şert û mercê Emrîkî bê kirin. Yanî ji ber îro Îran li gor heta zanyariyê wa û ragihandinê Îraniya dibêje û tev Rûhanî bi devê xwe jî got ku sed di 150 milyar dolar Em aborî li ba me hatiye şikestin netîca vê dorpêça aborî ku avêtiye ser me yanî. Baş e. Ew bibore hin bi hin dixwaze ku bikaribe zehftir ku bikaribe şert û mercê xwe ya ya newewî ku bikaribe ser Îranê bide xuyakirin û bê îmzekirin bi dewletê dî re ne weka ku Îran dixwaze ku Amerîka dixwaze yanî. Baş e, Amerîka bi kuştina Qasim Silêmanî bi awayekî eşkere bê ku hesab eşker bedena Îranê re bike li Bexda. Nameya wê ji bo xwedî Îranê, şexsê Îran em bêjin, dewleta Îranî, welatên dewrûber, Iraq, Yemen, Lubnan, Sûriye ku Îran destekî wê dirêj di van welatan de heye, welatên ewleha welatên herêmê bi giştî, Tirkiye, Siûdiyê, Misir û demeke nakokî navbera wa û Îranê de heye. Amerîka bi kuştina Qasim Silêmanî nameya wê ji bo van welatan bi giştî çi bû? Belê, ez dibêjim belkî berê wiha jî di warê ragihandinê de jî belkî di cihekî dî de nivîsandinê min re hate gotin. Belkî postin jî di vî warî de postin piçûk me nivîsand ino dixwaze rola Îranê di Rojhilata Navî de kêm bike, zeîf bike. Ji ber gelek baskine wî Belawela kiriye di hundirûyê Yemenê de wek Hûsiyên alîkar pê re, Hizbullah li Libnanê, li Sûriye, li di hundirûyê Iraqê de Heşd-i Şe'bî û Hizbullah el Iraqî û ev wek dibêje çekdarê ku hene gelek jê pê hatiye girêdan. Tevî jî nû di hund bi taybet jî yanî mirov dikare bêje çar paytextê erebî îro di bin rola wa de û di bin kontrola Îraniya de derbas bûye ku Guftûgo danûstandina ya ku bi rengekî zindî jî danûstandin dikir zehftir ev Qasimî Sileymanî bû. Gelek melefat û kaxetên girîng di destê wî ne de hebûn yanî. Taybet jî ya ku li li Bexdayê yanî îro heta niha tu dibînê li cehda Iraqî bûye sê çar perçe ev şîe bûne du perçe ne hinek Sileymanî dixwazin hinek naxwazin Erebê Sinne hinek jê beşekî zeîf piçûk bi şîe re digirin, Sinne dikarin bêjin sedî heftê heştê ne pêre ne. Îro cehda Iraqî bûye du sê perçe ne perçek di du heta di hundirê berlemanê berlemanê Iraqî ew hinek jê di bin rola Îranî de dimeşin yanî dixwazin îro ew baskê Îranê yê ku li dervayê paytexta Îranê li Tehranê bêne qusandin. Ew neyê qusandin bi temametî wek wek sîstemek ew dîwarek sînorek li pêşiyayê bê danîn ku nikaribe derbas bike ji ber bûye cihê nakokînên mezin Di navbera ew dewletê dî wek Yemenê, wek Sûriye, wek Lubnan wekî ana hûn dibînin heta roja îro Lubnan nikare hikûmeta xwe ava bike. Ev du meh sê meh pêşandanên miletê Lubnanî bi hêzên xwe yê siyasî û sivîl hemû derdikevin heta roja îro nikarin. ew hikûmeta xwe li dar bixin. Baş e weke Sûriya birêz Fêsal. Bi kuştina wî nake yan go bi kuştina wî Amerîka dixwaze çi siyasetekê core siyasetekê bi cî bike peyro bike li ser erdê. Kuştina Qasim Silêmanî wê rola Îranê heta çi radeyekê di Sûriyê de kêm bike? Kuştina Qasim Silêmanî namekî xurt e ji Îranê re. Namekî gelek xurt e ji ber Qasim Silêmanî ne keseke, şexseke bi xwe ye yanî. Ji ber ew me dikare bêje wek me got çar paytextê Ereba di bin kontrola wî de bû yanî. Ji bo dewletekî wekî Qasim Silêmanî dikarin şexsekî dî bînin weka wî dîsa di bin Kontrola Rûhanî de bê, Xamenî de bê yê ku di bin kontrola Wilayet Feqîh wiha derbas dibin. Wek min got jî ino namekî xurt e ji wan re tê kirin divê Emrîka silûkiyatê xwe di va paytextê hanê de bê guhertin û tiştê Emrîka dixwaze şert û mercê xwe li ser bike. Taybet jê re wek mesela me got mesela newewî ye yanî û baskê wî dî ev yê beşê wî yê ku leşkerî wiha Di van paytextê dî de wek divê sînorek jê re bê danîn yanî. Ema di hundirê Sûriyê de jî ez dibêjim ev ê lawê herekê vegerin û li hesabatê xwe vegerin yanî. Ew hesabatê wa wê dewra wa gelek kêm bibe, wê nifûzê wa di wa mintîqa de wê gelek kêm bibe ji ber ku heta ku bikaribin ew zeîf bikin ku bikaribin dîsa vegerin dubare bikin gotina xwe ku bikaribin Merc û şertê Emrîkî bi xwe pêk bînê Tehran yanî bes her di di paşî dawî de Emrîka û dewletê Ewropî naxwazin rejîma Îranî hilweşênin û beravêtî bikin bes dixwazin wek me got silûkiyatê rejîmê bêne guhertin yanî. Baş e helwesta welatên navdewletî birêz Fesal, Sîn, Rûsya, Siûdiyê, Misir, Îmarat, Qeter, Tirkiye Bi giştî Yekîtî Welatên Yekîtiya Ewropa, Fransa, Brîtanya, Almanya derbarê kuştina Qasim Silêmanî bêhtira wan nabêjim piştevanî kirin û bêhtira wan jî îdane nekirin. Bes hemû aliya daxwaz kirin ku Amerîka û Îran em bêjin hêmin bibin, li ser xwe bin, rû nekine bijardeya leşkerî. Ji ber çi va welata bi giştî ev helwêst dan. Welatên ku piştevanê Îranê piştevaniyê bi awayekî rasterast ango îdane nekirin ji êrişê re. Ew mirov dikare bêje dewletê Rojhilata Navî û heta tev Ewropî mirov dikare bûje du beş in. Ew beşê ku têkiliyê wî danûstandina wî aborî ew siyasî û danûstandinê wa bi hev û dû re hebin bi Îranê re man wê Şermezar bikin tiştê ku ino Qasimî Silêmanî hatiye kuştin ji ber ino dibêjin dervayê yasa cîhanî ye qersaneke di wî warê re dibêjin. Ew beşê ku dijê Îranê ye ekîd pîrozî bikin wê cihê şahbaziyê bê jî wê li ba wan e. Meselan Qetar bi Îranê re, Tirkiye bi Îranê re heta Îrana got ku Qasimî şehîd e. Piştî wê li xwe vegeriya wek xwest ew gotina şehîdbûn jî nehate danûstandin, danûstandinê wiha ne. Ya girîng jî dewletê Ewropî mirov dikarê zehftir bêje bi Amerîka re ne. Fransî û Brîtanî û Elmanî wana dibin di hundirê xwe de ev dewletê me gotin di hundirê xwe de demokratî ne û bi miletê xwe re ne li gor yasaya xwe wana danûstandin. Bes dervayê welatê xwe bû siyasa dervayê wana her dimînê dibin wek dibêjê wek Emrîka dibêjin yanî. Brîtanya jî got ku ji mafê Emrîkayê ku berxwedanekî bike di ber welatê xwe de bike. Fransî nefsa yê gotin, Elmanî vê gotinê dibêjin. Ev êdî wek me got Qetar û Tirkiye wana ev helîfê wê ne. Sîn helîfê wê ye bi Îranê re dewsin. Ya ji xwe em dikarin bêjin ser bisekinin îro Emrîka dixwaze wî koçberiyê ew têkiliyê ku bi Îranê re di wê de bişkêne. Sîn û Rûsya û Îran û wana ev ê ku îro bi hev re wek dibêje mihwerekî mezin tê avakirin li pêşiya Emrîka û hevalbendê wê wana. Ew dixwaze wê bişkêne bikaribê Îranê ji zeîf bike ku danûstandina wî wek Kûriya wek Sîn û wana neyê kirin. Ema îro di li rojhilata me de ew dikarin bêjin di hundirê Sûriye de zehftir Tirk. Îro ew sîraa ku em bêjin zehftir ser Tirkiyê yanî. Tirkiye em tev de zanin ino piştî. Cenga Cîhanê ya di duwa wana têkiliyê Tirkiyê bi Îranê re hene. Piştî wek dibêje dewla ya yekî bibûre, piştî dewla Osmanî hate ber avêtkirin Ataturk hat, danûstandina xwe bi Xerbê re hate kirin û têkilî min bi Hilfê NATO re hate girêdan ev 50-60 sal e bi hev re hatiye girêdan. Peymanê wa bi hev re girêdayî hene. Di hemû warî de, di warê polîtîkê de jî û di warê aborî de jî peymanên û di warê leşkerî de û tev de jî zanin bi milyarê dolara te Rûs, Emrîk, bigore Tirkiye sîlah ji ji Emrîka dihate standin. Piştî berî çend salekî û tev de û zanin no Teyareka Rûsa hate da erdê ji ji aliyê Tirka ve. Pûtîn wa xwestin ku Rûsya bi ser xwe ve bînin û bixê bin baskê xwe de. Tirkiye ne li hemberê Rûsa ye. Nikare berevaniyekî di ber welatê xwe de dijê Rûsa bike. Yanî xwest têkiliyê xwe pê re girêde û ev sewarîxê 400 û teyarê Vantom 29 Ez ê ji Pûtîn bikirim, ji Rûsya ez ê bistinim. Li vir bû cihê nexweşiyê li ba Emrîkana. Emrîkana jî xwest ew dextê lê bikin û bi ser xwe ve bînin. Li vê derê Tirk jî dewletek e, dewleta çara pêncayê di dinyayê di hêza xwe de. Wê bêjin ka ez ê vî şer tişte bixwazim ka tu çi dixwazî. Ew jî wê bêje bibûre, wê bêje em jî dixwazin Rojhilata Rojhilata Firatê teslîmê me bikin. Û ez ê têkiliyê xwe bi Emrîka re çêbikim û piştî wê dizane jî Erdogan çû roja ewil çû got 100 milyar dolar em ê em ê sîlahê xwe em ê ji Emrîka bikirin. Dawîn pirsyar. Piştî bêjin guhartin di stratejiyeta Amerîkî de li Rojhilata Navîn, kuştina Qasim Silêmanî wê çi bandorê li PKK bike ku bêhtir berdewam şirovekaran digo Qendîl bi ser Îranê ve. Belê. Ev yek. Ya duê, weke doza kurdî ev guhartin di stratejiyeta Amerîkî de ve heta çi radeyekê xizmeta doza kurdî bike gelo misteqbel berewpêş ayînde doza kurdî wê geşbîn bê, destkeft wê ji bo kurda hebin yan ne? Eger tu bi kurdî bersiva bidî. Dewletekî mezin wek Îranê mirov dikare bêje împeratoriyeteke û dîrokeke wa di cîhanê de berî hezarê sala heye yanî. Kuştineke wek Qasimî ji we re rast e û ji we re zehmet e û tiştekî gelekî giring e bes jê rehettir jî tune ku bikaribin yekî wek wî dîsa bişeynin nefsa muehilatê wî û nefsa mejiyê wî nefsa wek ku tiştê ku dixwaze ji we re bê ew sîstemek jê re bê danîn wê ser bimeşe yanî tev nû Bes demek jê re divê, demek jê re divê heta ku bikar bin yek herê danûstandinê bike wek ciyê wî bigire. Yanî ev namek xurt bû ji Îraniya re. Ema siyaseta Emrîkî ya nû ez bi wê baweriyê de me Emrîka zû bi zû nema ji rojhilatê temamtî wê derkeve. Wê her bimîne ji ber gelek kaxetin hene ew tiştin hene hê çareser nebûne. Mesela DAIŞ'ê heye. Hê mesela di hundirê Iraqê de nehatiye rawistin ew tiştê ku heye. Di Sûriye de hê nehatiye rawistin. Bes wek me ke Kurd em dibêjin nû belkî destpêka gotina xwe de jî min got wê Kurd jimarek in diro di rola hundirê Sûrî de wê tiştekî Kurda wê tê de hebe ji ber ku Kurd neketine warê terorê de Kurd dar û standina xwe û û bi aqilekî siyasetmedar wa danûstandin di riya Encumena Niştimanî bi hemû paytextê meztirîn di dinyayê xwe yê biryarê mezin tê de têkiliyê xwe bi wan re kirine. Ez dibêjim ew bê danîn destûra Sûrî bê danîn wê mafê Kurdan û destûra Sûrî de bê danîn Sûriye bibî dewletek wek dibêjê hemû mukewinatê di hundirê Sûriye de. Weke derencam siyaseta Amerîka re. Mafê Kurd e. Amerîka jî dixwaze di vê wextê de wê dibîne Kurd helîfê xwe ne, ne Kurd nebûne hevalê Nesre û nebûne hevalê DAIŞ wana wê bimîne Amerîka û piştgiriya piştgiriya Kurda bike heta ku. Gelek spas ji bo yê birêz Feysel Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û tu gel min bûyî. Gelek spas. Spas ji bo te jî.